Ömer'in deri hani haşiş kararını. Ji bo her miletekî sembola serkeftinê yektiye. Ey miletê Kurd, heya hûn pişta hev negirin, hûn ê bi ser nekevin. Bi gotinên Qazî Mihemed re girîngiya yekitiyê hîn zêdetir derdkeve pêş. Herûha Rêber Abdullah Öcalan jî di her hevdîtinê xwe de peyama yekitiyê didê. Li Rojavayê Kurdistanê jî di sala 2013 gavên destpêkê yên yekitî hatin avêtin, hewildan gav hevdîtin berdewam dikin. Li keleka wê jî devleta Tirka dagirker ji bo astengkirina yekitiyê di nav tevger û planên qirêj de ye. Di aliyê ol, di aliyê siyasî, di aliyê civakî de girîngiya yekitiyê çi ye? Yekitî çima pêk naye heya vê demê çima pêk nehatiye, em ê van bi Mele Eliyê Mûşê re nîqaş bikin, pirsê xwe jê pirs bikin û bi we re parve bikin. Mele destpêkê em çîroka we guhdar bikin, hûn ji Bakurê Kurdistanê neçarî koçberiyê Rojavayê Kurdistanê bûne, hûn ê kar bin sedema koçberbûna xwe, zilma devleta Tirk û niha jî li ser her ferdekî Kurd di dê meşandin bi me re parve bikin. Beriya her tiştiye selam-ı hürmetê xwe ji we re dişînim ser navê Anhayê. Hûn gelekî bi xêr hatine. Navê min Elî ye, paşnavê min Yıldız e, elçeyê Sasûnê li gundê Xweşnêrê hatime dünyayê. Di sala 1906 niha de em ji wê derê koçber bûn, em çûn Mûşê. Di sala 1977 de ez bûm îmamê camiyê. Civînê me çêbûn, müfettiş hat min sualekê pirsî. Di navbera 1978 de me got İbrahîm peyxember Kurd e Ereb e. Me bi rastî pirsî, feqet ewa ji min qecî xelanî. Ji wê rojî heta niha navbera me xerab bû. Di sala 1992 de me di wezê xwe de me got Kurd hene edebiyata Kurda heye. Bi ayeta Qur'anê me got. Dewletê me girt. Ez 3 sala zindanê dema, 25 roja dî şencê dema. Ez di 92 de ketim zindanê, 95 de derketim faalê mecûl hebû. Hevalîm tev şehîd kirin, kuştin. Ez rebiyam çûm ne 10 sala İstanbulê, li Enqerê, li İzmirê, li Bursayê ma. Dinya xweş bû ez dîsa fetilîm çûm Mûşê. Li wê derê li gorî xwe li hemberê zilmê, yani tiştê ku min ji İslamiyetê fehm kiriye, min ewî got min dîsa hukm xwar, min dî ku min dikujin. Ji ber wî awayê ez derbasî virabûm. Belê mele dema hûn li Bakurê Kurdistanê bûn taybet ji bo yektiya gelê Kurd xebatê we hebûn hûn di nav xebata de cih dikirtin. Yani mirov karibe wan sala û salên niha bêne beramberî hev çi fark û cudayî heye? Derfetên heyî çi ne? Fark û cudayî li vira tiştê ku ez jê fehm dikim du tişt hene. Li cîkê pêş de çûye, li cîkê paş de çûye. Bi çawayê li pêş de çûye. Hatta siyaset namedarê me hebûn, yazarê me hebûn, imamê me hebûn, şêxê me hazir bûn. Dewletê nikabû xwe bibîne bê. Millet li ser piya bû. Herçî ku gotiye ez koletiyê qebûl nakim, ya hatiye kuştin, ya hatiye girtin, ya mîna min rabiye. Şixwe karê min rabe. Binê di sala 1908 zamanê Kenan Evren de ya 2700 ya 1700 tişî ser nayê bîra min Şeyh û malê medresa dewletê sirgûn kir. Ê ku kuşt, ê ku hefsa demir, ê ku bi derdê kulê xwe çû, ê ku rabiya. Yektiya gelê Kurd ji bo ava nebe tevgerê xwe didan meşandin, planê xwe didan meşandin. Newsa ye? Ê zulma dewleta Türk bi qelem û bi sala bi roja naqede. Bi sala tu bibêjî naqede. Dewleta Türk bin ez misalkî bidim. Kur'an-ı Pîroz ve min ayeti halqus semavati vel ardi ve ihtilafu elsinetikum ve elvanikum. Dibe ya Muhammed, hulkiyeta insana ayrıya, ard ayrıya, asimin ayrıya, zamanı insana ji ayrıya. Divira de eş dünyaca alemi sual kit persin. Kur'an-ı Pîroz, Hazreti Muhammed Rabbi alemi gotiye zamanı herkesi hene, zamanı Kurdacı ve ki halkiye, ama fakat maalesef Partiye AK Parti Tayyip Erdoğan devleta Türkiye'de tek millet, yani yek millet o yek zaman. Ez cihanê de pirsım, ji alem û zanistiyê dünyayê de pirsım. Bira kesî dawiyê jî kelime derew nebêje, ez ji we de pirsım. Xwedê mezin e veyahut da Tayyip Erdoğan mezin e.
خدا دبی زمانی هر کسی هست طیب اردوغان دبی یک زمانه اج عالم دنیا تمام از پرسم برا پیمره جی دروانه که خودی مزنه و خدا طیب اردوغان مزنه ایده دواجی ای کدبن حوالی وی او جی حوالی وینه نه دوسیه می پرن ساده من گوتیا کرد هنه ادبیاتا کرده هی من گوتیا او انسانی کتی کشتن حقلی به شهید او نه ایدنیه من گوتیا او انسانی که ظلمه بکه به قلب خواه به دب خواه تقریب بکه و ببیجه ملت کرد ملت ارمنی و خوته آسوری سوریانی ترکتنن لگوری قرآن کافره ابی که ببه حوالی ویجی کافره سوجه من ابویه بنی مثال کی بدم و دولت ترکیه طیب اردوغان لدیاربکی جار کی گو قیز دبه زارو دبه پچوک دبه مزن دبه اختیار دبه گولیخن بکشه بیا دنیا تب ساکر بیا دنیا تب ساکر نه مبتنی ساکر چم ازات مذرا مل گوری قناعت خواب با آیت و حدیث به تاریخ مگوتیه یعنی نه کب چیروک جه مگوتیه کرد هنه ادبیات کرده هیه دوسیه می چه بون من یکی 5 سال حکم خوار یکی جی 10 سال و 6 من حکم خواریه هستی 4 دوسیه ممانه من هیrik یا استیم کشتن یا استیم گرتن ادوره درکتن جبر ظلمه ادوره درکتن مثال که از هاتمه وراجی هم تهدید کن نه بچه آوایی لو تهدید کن دجیب تلفونی خود ادمده لما تهدید کن به سنه هر یانو şey karanlıktır senin yolun karanlık yani riyata raşa bir خود denk babıca ecmerin re hazırım çünkü riyamın reki şerefe riyamın reki rasta Kur'an'a piru çizmere emir kiri ez mecbur ve sabikim ez Muhammedime kuştun libamı sat pano pereye yeter ki marif be rume neçe azura Xuday xwe be rumet neçe be onur neçe azura Xuday xwe kingi eve me bimirin libamın tedil medil 5 kuruş pere nake ez hatta saxibim li gorî xwe ez ê rastiyê bibêjim binê misal bikî ca viya ji Kurdar re dibêjim Qadî Muhammed dema ku wesîqa xwe çêkir ku ew ê îdam bikin di wî esnayî de di wesiyetname xwe de nivîsan got gelî Kurda heta em nebin yek em bi ser nakevin ê di duwa got dema ku dijmin hingib jî bidete ew ê zehêrê têkê ê sisiya got heta dijmin xîreta teşte nasîne ter sermesa xwe nadersekinandin binêre eva mesele wî ye dewleta Tirkiye Kurda dikuje welatê wa şewtîne dest dabê namusa wa dest dabê xîreta wa dîrî saxî wan dikuje tecawîz namus û şeref û hesiyeta Kurda dike hê profesorê me çin te şeşê basa wasfê Tayyip Erdoğan kin ev qe onur şeref hesiyet namus dibetine ev qer wê ve nayişê ew qe hûn bi ber xwe nakevin Yektiya gelek Kurd pêwistiya wê ji nan û av zêdetir heye hûn vê çawa dinirxînin Hevala delal em mesele hûre û kûre dûre tu saeta bi sala serbisî naqede Kur'an dibe vel tekun minkum ummetun yed'ûne ilel khayri ve ye'mûne bil ma'rufi ve yenhûne anil munkeri ve ulâike humul müflihûn dibe ya Muhammed eger xwazim bibin quvvetekî hêzekî cemaatî bibin yek riya rast nîşanî hebdû bidin heta hûn nebin yek hûn nikarin pêş de herin çima niha nan xwarin min bixwe jî eybe bibêjim min 35 rojan nan nexwariye di îşkencê de enemirime insanekî ku welatê wî tune be ne dika abê vexwe ne dika namusa xwe bivexwayî ne dikare axa xwe bivexwayî Li Bakur Rojhilatê Sûriyê gavên yektiyê tên avêtin erkên li ser oldaran erkên li ser civaka me çi ne ji bo ku ev yektî were ava kirin niha göreva oldara îşê godara ew ka çi ye Kur'an dibe ve kulil haka min rabbikum femen şa'a felyumin ve men şa'a felyekfur alim bira vê ayeta bixwînin dibe heqiyê bibêjin dixwazî bira gote xwe bidinê qebûl bikin dixwazî bira qebûl nekin tu heqiyê bibêje heta em heqiyê rastiyê ji milletê xwe re nebêjin em pêş de naçin
Alemi Kürdistan'ı ki can, hani bahsa İslamiyet etki. Hakiki İslam kine, mümin kine. Ellezine amenu ve lem yelbesu imanı bizim ulake lehumul emnu ve hum muhtedun. Hakiki mümin eve ku çepe behiretiye ne de sarıkwa. Lehember zulmü des heline. Yani lehember zulmü seri daneyne alim a eve, şeyh eve, rehber eve. Eğer kuvan her du ayeti hane derhaki insana da, de zamana da, de hakkı zulmü de kurrasiye ne bejin? Dibe وَمَنْ لَمْ يَعْمَلْ بِعِلْمِهِ كَمَثَلِ الْحِمَارِ يَحْمِلُ أَسْفَارًا. Ev insanı ku ilmek ve amelleke ne sada şeyhum Allah. Ki de brava be kurrasiye ne be? Mina ku bar ki kitap dediğini serpişta keri. Ker çiş kitaba fahmdi ki. Ancak ev giraniye kul serpişta uye başka tut tiştikteni. Taybet divê demê de ku girê spî serekaniyê Efrîn ji aliyê devleta Tirka dagirker û çetên girêdayî wê ve hatiye dagirkirin. Yekîtî di demeka wiha de çima ew qasî girîng e? Di dema da basa roja kıyametê pira salat etkin. Em Kürt o devleta dadiker em li ser pira salatînê çîrme filitî çû. Kes bira kesê nexapîne. Divir de çi lazım e hebûn û tu nebûna vî milletiye. Dema ku li ayeke min di lîderê me bibin yek, lîderê me, pêşîvanê me bibin yek, Şeyh û alemê Kurdistanê rast bibêjin em ê pêş de her. Dema ku evlana nebin yek, em pêş de naçin. 40 salê dijî em herbê bikin em pêş de naçin. Di roj hilata navî de bi hezara insan hene. Yani millet heye. Di Türkiye'de sivne erkane. Ji Kurda peşte kel ser milla nemayir, serpiya nemayir. Evde tab halyane bu ne Türkmen? Kürt bir tane mücadele dikin. Asuri hene, Süryani heye, herkes elbiranıydı. Zimere çi lazıme? Ku em deb jwa ahlakı xoy zamanı beri berdi. Deb ahlakı xoy berdi. Em bibin yek. Dema ku em nebin yek, işe mezure. Yani eğer yekitiyek çê bibe wê bandoriya li ser Kurdistanê giştî bike yani ev yekitiya Rojavayê Kurdistanê tenê li Rojava sînordar namîne. Dema ku Kürt bi ser kevin Ermenî jî, Alawî jî, Keldanî, Asûrî, Süryanî, Êzîdî ve tep ser kevin. Dema ku Kürt wenda bibin em milletê rojhilata navî temamî wenda dibe. Çi lazim e? Ermenî, Asûrî, Keldanî, Süryani, Êzîdî, millete Alawî, millete mazlum te bibe yek li hemberê vê zilma hay faşî sarabe. Ji boî giringiya yekitiya gelê Kurd rêber Abdullah Öcalan her di hevdîtinê xwe de peyamê dide. Dema dawî de jî birayê rêber Abdullah Öcalan Mehmet Öcalan hevdîtinê bi rêber Abdullah Öcalan re pêk anî. Di wir de jî peyama yekitiyê hat dayîn, giringiya yekitiyê hat xîskirin dîsa. Win ji boî van peyamê rêber Abdullah Öcalan çi dixwazin bêjin? Di lehev hatina barışa rojhilata navî Tirkiyeyên Orta Doğu çawaye. Dema ku tu çî xanîkî kilît bitireye. Tu heta kilîtê li derî nexî, miftêlê nexî ve nekî tu nikarî herî hindirû. Lehev hatin û barış qetil amî xûn ku bisekine a yekemîn bi serok apore ku rûnin apû mijil bibe. A duyemîn ez dîtinê xwe dibêjim a duyemîn hatta serok derinekebe sozê serok ne meydanê di rojhilata navî de tu bariştine li hevatin tune. Hinek insan heye dijminê xwe nas nake. Hatta cemaat milletê ferdikî ku neyarê xwe nas neke nikare pêre mücadele bike. A yekemîn gere tu dewleta neyar bizanî, faşîst bizanibî. Ka çi dike? A duyemîn eşxwara li vira kursî rûniştime serok apû Abdullah Öcalan hinek insana tiştadî berçavî wî jî nabîne. Ama 21 sale zindanê de kermiş ku kermişa Navçebalê bi dexdaranê û bi dûrbînê rojhilata navî dibîne ku li Kuderê xerab be li Kuderê çê dibe. Di vir de çimkî zîna wî tûj e. Aynî mîna ku bi dûrbînê li dunyayê bin here bi wî awayî li Kuderê çê dibe li Kuderê xerab dibe. Eger
وی ملت ها و حرکت ها را کریه سری اگر ام ملت هانی ام جی فدی بکن مینا توپلم dünyayı cemaat dünyayı ام ببین یک و ام پیش ده هر devamlıca gerek ya em bu gotuna mazdane xwe bikin bu gotuna pêşîvanê xwe bikin misal ki bibêjim sede cigerxon dibe heta em ter de nebin yek em herin yek bi yek Belê temaşevan û guhdarvanên me hêja em gêştin dawiya hevdîtina xwe bi hêviyên di demekin nêz de avakirina yekitiyê re bimênin nav